Mirovên ku di nava lêgerîna azadî û heqîqetê de ne, ya herî pêwîst ji bo wan bîrdozî, felsefe û zanyariyê. Her çendîn şervanên YPG û YPJ bîrdoziya xwe ve girêdayî bin jî, xwe perwerdekirin yek ji erkên serekeyê ji bo wan. Ji xwe bi destpêkirina şoreşê ve hate têgihiştin ku bê bîrdozî, pela darê jî naheje. Bi vê ve girêdayî da ku şervanên di nava çeperên şer de her tim xwe perwerde bikin û bi zanistî tevlî şoreşê bin, gelek dezgehên ragihandinê û bi taybet ragihandina YPG bi rêya kovar, pirtûk û dîmenan ve ev erk hilgirt ser milê xwe. Ragihandina YPG, kovara bi navê parêzvanên Rojava xwast xwe bigîne her şervanekî şoreşê yê di çeperên şer de ye. Ji bo ku ev yek pêk bihata, olgorî ku dihat xwastin kovar bê amadekirin, jê re çavkaniyek pir xurt pêwîst dikir. Li kêleka wê zanebûneke teknîkî û ya bîrdozî jî mijareke esasî bû. Hevrê heqî bi zanebûna xwe, kesayet û taybetmendiya xwe ve di rastiya xwe de li gorî pêdiviyên şoreşê şêwe girtibû. Ji xwe di zanîngehê de xwandina beşa kompîterê ji bo wê şansekî mezin bû ku karibe ev kar serbixîne. Heval heqî ji bo vê kovarê çavkaniyek girîng ava kir ji bo perwerdehiya şervanên azadiyê. Hevrê heqî ji bo amadekarina kovara parêzvanên Rojava hatibû erkdarkirin. Her çi qas zanebûn, têrkeriya bîrdozî û têgihiştina felsefê li gel wî têra xwe hebû jî, lê ji bo ku xebatê tê de hatiye erkdarkirin, yek ji fermandar û mamosteyên şoreşê ji Şehîd Herekol alîkarî girt û hejmara yekem ya kovara parêzvanên Rojava di yekê îlona 2015 da derxistin. Di rastiya xwe de bi zor û zehmetiyên mezin ve ev yek pêk hat. Her kesê ku li derdorê heval heqî bû, ket û para xwe xiste vê kovarê. Ji bo ku heval heqî karê xwe bi awayekî baş û kêrhatî bike, xwe ji jor ve nedît û alîkariya her kesî bi kêfxweşî û serbilindahiyek pêşwazî kir. YPG çê xwe di çavxaneya Rojava de digirim. Divê çavxanê de em dergiya xwe çap dikin, him qapaqê rengilî, him navberoka reş û spî. Em her smeh tê çapkirin ev dergî, destê her şervanekî YPG li ku derê bê, li cevhê bê, nuqta xwe bê, navendekê bê, li ku derê bê. Ev kovara ku nihat destê me de ye û em dixwînin, bi biryardarî û ezîmeke mezin bingeheke xurt jê re hat amadekirin. Şehîd Heqî bi vê xebata xwe ya pîroz, navê xwe bi tîpên zêrîn li nav rûpelên şoreşê nivîsand. Çi qasî zehmet e ku îro em di salvegera çaran a damezrandina kovara parêzvanên Rojava da bi xemgînî, hevrê heqî ku hevalê her kesî bû bi bîr tînin jî, lêbelê ger ku heya roja îro ev kovar tê amadekirin û digihîje ber destê hemû şervanan, bêguman bi sayekê da Şehîd Heqî ye. Hevrê heqî ku tevayiya xebatên ragihandinê da ciyê xwe digirt, wê heyecan û coşa xwe li ser tevayî hevalê xwe belav dikir. Her çi qas ew niha ne di nava me de be jî, em dizanin ku mîrateya Şehîd Heqî ye û divê ev mîrate tu carî nesekine. Bi zor û zehmetiyên mezin li Radya Rojava û kovarê parêzvanên Rojava ji aliya ragihandina YPG ve hatin meşandin. Her di nav hevuldana ku rastiya şoreşê û rastiya welat ji raya giştî re ragihînin de bûn.
به فداکارین پر مزن اوریک پک هات راستیا شروان شورشه و راستیا دشمن با آوای کی زلال و اشکال راخصن بر جوان کوار پارزوان روجاوا و تباهی کار و خبات را گهاندن کو ج مظلوم هيا غریب ج کدر هيا آگری ج ریوان هيا حقی ج فیراز هيان ایلول و تباهی شهیدین می را گهاندن کو و کی میراتش مره هشن خودی در بکوین مکار و خبات مشان مشباهو بیرا خستو نارینه هوی ناری سکرا پس داشت کستو سرگوله یمنا